jê tune be çi. Çêbû? Îbo, xêr e, ev jinik kî ye? Ha ev rojnameger e. Hatiye çi? Were hat got ez li ser derewên ku di dîrokê de hatine gotin ku ez ser wan lêkolîn dikim. Birêz Serafettin Atmaz. Ha, ew yê nasnameyê Şerefdîn Atmaz e, he? Belê belê. Dev Şerefdîn berde ji min re bêje Şêroyê Tofik. Aa okey tamam Tofik Sêro. Dê Tofik Sêro ez Anna rojnameger im, nivîskar. Okey em vê vekin. Belê birêz Sêro Tofik. Ez dixwazim nas bikim mirovek wek te ji bo hûn dibêjin research ji bo Direwên mezin. Lêkolînek, lêkolînek. Were were em jî godan bikin. Belê birêz Sêro Tofik. Ez dikarim te nas bikim ger tu amade yî. Yanî ez dixwazim te ji nêz ve nas bikim. Sêro Tofik kî ye? Ez im. Yani dixwazim zê te nas bikim. Ha min nas bikî. Ez Şêroyê Tofik. Ez di sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de ma, ez wê salê li gundê Paşverûtê hatim lê mala me tiştek pê nebû. Çawa? Hemû gund man di bin berfê de, tenê gundê we nema? Tenê gundê me na, mala me tenê, erê mala me tenê tiştek bê nehat. Ji ber ku hemî gundiya malê xwe bi kevir çêkiribûn, bavê min ê Tofik mala me bi darê palmiyê çêkiribû, ji ber wê tiştek bi mala me nehat. Yanî Barkês, bavê te ku derê anî palmiyê? Bavê min, berê ku ez werim dinê, bavê min ê Tofik diçe Afxanîstanê. Diçe wê derê 104 darê palmî ewqas qalin di carekê de dide pişta xwe û tîne Kurdistanê gundê me pê malê çêdike. Şêx Huşengê ji nû dest pê kir. Ê niha em werin zarokatiya te. Na na na. Berê zarokatiya min ez dixwazim em qala pitikiya min bikin yanê bebiktiya min. Bebiktî? Erê erê. Tê bîra te bebiktiya te? Erê erê çawa nayê bîra min. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Na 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 ne ewqas jî. Na na eynî ewqas. Dema ez zikê diya xwe de bûm navê diya min jî Şêrê bû. Erê. Diya min rojekê satila xwe hilanî got ez herim ser kaniyê avê bînim wan. Ê ez jî bi diya xwe re diçim ji ber ku ez zikê wê de me ez jî mecbûr bi wê re diçim. Em çûn ser kaniyê diya min satila xwe danî ber devê kaniyê ku avê tijî bike. Muxtarê gundê me heye, yekî yekî terbiyesizekî derehanê ye. Hat wê derê qet negot jî ha, hema pêna xwe li satila diya min xist û wê da avêt û got ez ê avê vexwim. Diya min hine xemgîn bû, zanî. Min dî car din ava xwe xwar û satila diya min wisa disa ket ber piyê, piyê xwe lê xist û wir da avê. Ez pir hêrs bûm. Ez di zikê diya xwe de nikarim bisekinim. Wele ez derketim. Ez zikê diya xwe derketim min du sîle li bin guhê muxtar xist, Wela muxtar li erdê dirêj bû. Û ez car diçûm ketim zikê diya xwe. Tê bîra te? Erê tê bîra min. Ez mecbûr im îcar bikevim zikê diya xwe ê rojê min temam min e bîra. Ji ber ku ez şeşmehî me. Erê. Xwedê heq şahid e. Wa. Ê? Ê ê. Dema ez hatim dinê, tey zarok gava ku tên dinê wisa tepikekî li wan dixin ji bo ku bigirî. Erê, çawa tepikek li min xistin, min got Emro! Emro sibe vê sibeke qîz û bûke me meşiyane avê. Delal Hemî matmayî mane. Tepikek din jî li min xistin. Min got Qasima. La hey la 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 Dilê dayika te hewara vê gaziyê Wele tepikek din jî li min xistin. Min got Siwaro heyra qurba ez ne li vir e ye Lê ne li wê me ye û yeka din li min xist min got ez rebenêm yeka din li min xist min got de da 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 wele min qasetek tije kir. Yani çawa hatî dinyayê tu axivî? Erê divê tu axivî. Ez divê min qasetek bi dengbêjî tije kir divê tu axivî. Erê wele. Ê ê wisa ye. Min xet derewek wisa. Nebîstiye. Belê birêz Sêro Tofik em werin zarokatiya te. Zarokatiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min baş bû. Diya min a Şêrê û bavê min ê Tofik gelek ji min hez dikirin. Min bi hevalê xwe yê zarokatî re me lîstik dilîstin. Lîstikê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir me dilîst. Lê. Lê? Rojekê di lîstikek me de hevalê min Şefîq heye. Lîstika me de wenda bû. Zarok wenda bû di lîstikê de? Tu lîstika qît dizanî? No, na. Qît mêze tu bi çoya dilêzî. Wisa darekî gulover yê piçek mezin dikî destê xwe, çoyekî biçûk jî datînî xwarê, tu bi darê destê xwe li wê çoyê dixî radikî û li qîtkê dixî davêjî. Yê hemberî te jî gere here bavêjê ew xerikê heye ya ew ya gulover. Xelek, xelek. Here gere bavêje xelekê. Ha, min nû bihîst lîstika qîtik. Ê normal e ji ber ku ew tenê li Kurdistanê heye ew lîstik. Aha, ê? Ê ê. Ez zarok bûm, etar hat gundê me etar. Vê carê min ji bavê xwe re digot îlla bîla gere tu ji min re top bistînî. Top jî pir wan e, tu zanî çerçî çi ne? No. Etar etar. Aa, okey okey etar. Etar tên gund, îca agir bi mala bavê wan bikeve, tiştekî biçûk didin mirov çi di malê de hebe ji mirov distîne. Bavê min jî got ez digot baba îlla bîla tu yê topekê ji min re bistînî. Baweriya te ji Xwedê bê bavê min sê ga da sê gaha ji min re topek stend. Möga? Erê erê möga. Erê ji min re stend gelek kêfa min hat ez pir şa bûm min got sipas bavo. Min topa xwe ananî min got ez herim zeviyê topê bileyzim. Min hêrî we hevalekî min ji wê de tê. Min got kuro topê bavêje min. Top avêt, top heye 20 metre li hewa ye. Min wisa teqla avêt, avêt, avêt xwe gerand, min bi rova şatekê lê xist wele min top avêt Afganistanê. Afganistan? Herê herê topa min çû Afganistanê. Ez hatim bavê min, bavê min min re xeydiya. Got kuro law ez sê ga didim topekê, tu carekê de lê dixî davêjî, davêjî ya. Got wisa jid lê nexe. Got topê xelqê got na çin qelê navin gol yê te çin dewleta ya. Erê. Piştre min got bavo tu mereq neke ez ana li hespê xwe siwar dibim çin topa xwe tînim. Wela ez hespê siwar bûm û çûm Qafqanistan. Ez çûm çûm. Ez çûm ser sînorê wan min hêrî zilamek li pêşiyê ye. 20,000 leşker li pişt wî ne hemû bi tank û topê xwe hatine. Niyeta wan heye ku min nekin hundirê Qafqanistanê. Topa min jî di destê wan de ye. Min got ew topa me re bidin, wan got em nadin. Yek ji min, yek ji wan, min got hûn ê bidin, wan got em nadin, min got ez ê di qiralê we ha. Min got min got qiralê wan ez im. Wisa negot ez hêrs bûm min du sîle lê xist. Min sîle lê xist, min hêrî yê din destê xwe avêtin taq û topê xwe, min dî qiralê wan Qudûsî destê xwe bilind kir got bisekine. Bisekine, ji min got tu fedî nakî tu me bi topa re dikî. Got topa te hat got li saraya me ket me got qey atom bombasî avêtin. Min got hûn fedî nakin hûn saraya xwe wisa zeîf çêdikin. Min got topa me bidin yan ez ê car din lêxim ha. Tirsiya. Qudûsî qiralê wan xwe avêt nigê min got zaroko ez têm dest û nigê te. Got me kir tu neke. Ê min got de wê gavê topa min bidin. Wela min topa xwe ji wan stend ez car din hespê xwe siwar bûm û hatim malê. A wela Xwedê heq şad e. Yani te avêt na? Min avêt avêt. Birêz Sêro Tofik, te mesela xwe de behsa Kafkanistan kir. Ku derê ev Kafkanistan? Ana tu vê dere derbaskî kê dere? Kulp. Kulp. Ez qala dewleta dikim ew çê navçeyeke ku di nav çiya de ye ji min re dibêjî. Dewlet dewlet. Îraq. Ha Îraq. Di Îraqê de dikevî jêr de kê dere? Jêr. Herê piçek tu wisa jêr de diçî kê dere? Îran. Ha saeta te xweş. Di Îranê derbas dikî kê dere? Afganistan. Na. Pakistan. Na. Kazakistan. Na. Derewîstan. Qustilqurtîstan. Brezîlya. Çi? Brezîlya? Herê di Îranê derbas dikî Brezîlya. Tu birê çûyî birê tu çûyî Brezîlya. Tu hema wisa a wisa berda xwe xwar dikî û a Qafqanîstan di jêr de ye li wê li xuya dikî. Hey mal mîrat, Qafqanîstan li ku Brezîlya li ku?